Navendek sivîl li bajarê Hesekê bi xulekê rabûye, tê de zaroka fêrî karê destane dikin û nêzîkî 15 zaroka di vê xulê de fêrî vî karî dibin. Em wek Merkeza Selam em bi hemlek me'an li ecl selam em rabûne. Di dimnê vê hemlê de bernamecek me zarokan danî di heftiyê de. Di dimnê vî bernamecê de îro emeliye dewî cem me hebû meselen emeliye dewî mamoste Samiya Elî pêr a dibe. Wek merkez em dixwazin zarok piştî va dixûtatê nefsî û piştî ev ezma li beled çê dibe em karibin zarok ji vî cewî derxin û piçkekî zarok birefihînin û ji aliyekî din jî zarok yanî tenmiyet mewahib li cem wan em karibin tenmiyet mewahib cem zarokan çêkin. Hejmara zaroka di ê emeliye de wî de digên 15 zarok. Ji heme tewaf. Rahînera vê xulê jî dibêje ku em dixwazin di fêrbûna van zaroka bi karê destane em zaroka ji rewşa nexweş derxînin. Samiya Elî me, endama Merkeza Selam Mujtema Medenî. Ez li vê de zaroka dielimînim emeliyê dewî. Teban ji bo piçkî ji ev dexta nefsî, ev tesîra ezmê Piçkî alî wan bikin, piçkî em wan bilehînin yanî ke emûr nîdinê û ke tenmiyet me wa hebî yanî. Sah ez wan dielimînim jî bes ino ew îbtîkar ez dibînim ruh li îbtîkar cim zaroka heyî û kêfa min gelkî bi şixulê wan tê û yanî hêviya min e ino ez wan pêş xim. Zarokek ji vê xulê jî dibêje ku em tên vê xulê heta ku em fêrî karê destnane bibin. Û malbatê me jî ser me ditirsin ku me bişînin ciyek din. Ez Solîna Ebdulhemîd Hesen im û ez hatime merkezê ji bo ez bialimim û Antîsamiyê me dialimîne emelê dewiyê û em vê îstîfadeyê dikin ji vê merkezê û yani em ehlê me naşêne mesela sûkê wan yani em newêrin û. Ev xula karê destan e wê nêzîkî 15 zaroka fêrî vî karî bibin. Û ev navend jî ji aliyê xwe de dibîne ku mirov zaroka fêrî çi bike wê baştir be ji rojtina wan î malê. Ji bo Radyo Wan FM, Îsam Ebbas, Hesekî.